آزاد آگل شروعکاری سیاسی استودیا کردستان 24 میوانی من است لابوته که آزاد بخیر هاتیم که آزاد نها yani hin encamên destpêkî êgotiyên ragihandin heye di nav aliyan de diyare beramberî wêna seknekî cuda heye yani ji alî AK Partî ve evna encamên derketî tên pêşwazî kirin gelekê rênî lê ji aliyê CHP jî Faik Öztrak niha min temaşe kir peyvdarê CHP dibêje manipülasyona Anadolu Ajansiya ev yek Lidva demin nêzik de em dê agahdariyên berferehtir bidin. Yani pozisyona siyaseta Tirkiye vê çerçeveyê tu çawa dinir? Ez jî wek manipülasyon dinirxînim. Ev du hilbijartine encamê AK Ajans dema ew dike şîrovet ke rastî jî destpêkê de AKP zor berz nîşan dide. Piştre tozek tê xwarê manipülasyonek lêre heye طبعا هي شي بينجا يكاتي البجارت شبرويجي افدو 3 ساعات دي بشكك ورا 50-50 لي يكم توريدا از بور ناكم كو يك سرب كذا ككازات صدي هشتي وهشت يعني دنگرين تركيا ايكو دنگي خدانه هنا بيگومان افيك de دیروکا ترکیه ده beşdariya herî mezine ya guhatî kirin çi bûye ku hişt ku efqaz deng derbiçin vê hilbijartinê de beşdarî Bakurê Kurdistanê de piştî 1905 pir partîbûn ku ketine hilbijartinê yani sistema pir partîbûnê dest pê kir cara yekemek kelecanekî ve gewre dest pê kiriye Rastî jî cîhan jî temaşa vê hilbijartinê dike û teb'an nava Bakurê Kurdistanê de jî gelek girîng têgirtin ev hilbijartin. 21 sala Tayyip Erdoğan rêveberiya Tirkiye dike. Warê iqtisadî de rastî milletê Tirkiye lawazê gerek dijberiyekî Erdoğan çêbûye. Ber wî jî ev beşdara sadî not teqrîben sadî not te cara yekeme li Tirkiye hatiye xolê ev jî nîşan dide ku gorî qenaetê min baş e yani ji bo ewkê ji bo iqtisada Tirkiye millet sersandoqa ye. Spas. Kekê azad em dibînin yani bi çi şêwê encamên hilbijartina nuhatên nirxandin ev atmosfera siyaseta Tirkiye'de ti çawa de nirxîn? Ez jî wê qenaetê dime yani çiqa destpêkê de 58.5 dest pê kir Erdoğan vêga hatiye 53.2 yê ewkê jî kêmtir bû 35 dest pê kir ser çilî ketiye ew ajansa Anadolu rastî her hilbijartinê de pişkek manipüle dike yani piştî 2-3 saetê dî tiştê mehqul tiştê reqemê realîst ê derdine xolî ger em girêdayî rewşa Kurd werbigirin kekê azad yani mesela de hilbijartinê de yani tu proje peyam rastî ji bo çareseriya pirsa Kurd êko hatî pêş nebûn lê gora bahveriya te di rewşa siyasiya îro de kîjan alî nêzîktirî aram kirin yan jî pênga bavêtin ji bo çareseriya pirsa Kurd e ji bo pirsgirêka Kurda ez yekî jî ji bo çareseriyê baş nabînim çünkü Fetra Erdoğan 2002 heta vêga 23 hikimdar e 2008 hatta 2016 de pêvajoya aştiye çêbû pêvajoya demokratîk bûnê çêbû lê ser neket piştî wî gorî qenaeta Erdoğan jî bû zilamê devleta Kurya Tirkiye MHP jî da aliyê xwe lê dîsa jî milletê Kurd belengaz e milletê Kurd ji bo azadiya xwe ji bo mafê xwe hêviyek ji Kılıçdaroğlu'yê dibîne ne ku Kılıçdaroğlu tu hêvî daye bername xwe de
بحثا پرسکرێکا کورتکریە نەکریەژی لێ گۆری ئەردۆغان چونکی ئەردۆغان پشتا خۆدا کۆبانی پشتا خۆدا باشووری کوردستانی حتا گەف لوانە خوارد بۆ ئەمێ نانی خۆ بخۆن ئەمێ برچی بوونێ وە تەربیە بکەن و کۆبانی کەت بەرکەتنەیە کێفخۆشیە خۆ دیار کرد شبەر ویژی ئەردۆغان پرسکرێکا کورد تەیدی باوەریە کووردا لە ئەردۆغان نەما چخۆ 2018 دەژی هەلبژارتنا مەحەلی دە یعنی ڕاستیە پشتا ئەردۆغان دا عەردێ ملەتێ کورد بوو نەتەنێ HDP هەمووی ڕەنگێ کووردا ji bo ئەردۆغان پشتایی بکەوە عەردێ ji bo çareseriya pirsa Kurd dikarê gava bavêjekekê yaza ez bawer nakim nava devleta Kurd de dûsê qilîkê ew kene gamar hene Qiliçdaroğlu belkî şivê qilîka xwe baş nîşan dide belkî şivê be bez CHP em zanin dîrokê de çiyaniye serê Kurda tu qenaata Kurdê neteweperest nîne ku CHP ji bo pirsgirêka Kurd çareseriyek bîne bes weka xwe çareseriyek bigar yani pirsa Kurd bi dinamîzma xwe her dê bikeve riya çareseriyê û yani devleta Tirkiye ji bo çareseriya pirsa Kurd dê ji bo pêngav avêtina yani wan pêngavan dê bavêjir gora bi fişarê navxweyî nav devletî çawa tu dibîn Odê taban Erdoğan xwe nêzîkê Rusya kir xwe nêzîkê Sînê kir Rojavaya Avrupa û Amerîka re peywendiyê ne baş e ew ji bo ew ka S-400 ez bawerim piştevaniya Amerîkaya dî jere nemaye ji Erdoğan nêzîkê tedî dibêjin li Tirkiye dibêjin Qizil Elma nêzîkê wê xetê bûye yani ew îdeolojiya Qizil Elma ji bo çareseriya milleta ji bo çareseriya ola naxebte û dijê wî jî muqabil wî jî beremberê wî jî ew ê tên jî opozisyon jî ji bo vê pirsgirêkê ne nav devletî de ne jî navxweyî de çareserî mijara wana de tune bernama wana de tune plan û programê wana de tune yani rayek heye mesela em bêjin de raya giştiya Türkiye'de de meydana siyasiya Türkiye'de ku ger pirsa Kurd nekeve riya çareseriyê yani pêkanîna demokrasiyê li Tirkiye çawa dê pêkan herî asenga mezin ji bo demokratîkbûna Tirkiye Kurdin heta mijara Kurd û Kurdistan çareser nebe Tirkiye xwe gorî qenaeta me nayê ser asta demokratîkbûnê çunki mijara wî halî hazir şivan Erdoğan û CHP nayê çareserkirin ji ber wî jî pêşerojê de ku siyaseteka digel Kurda gav bavêje pedîvî Kurda hebe ew siyaset derê holê rastî hem ji bo Tirkiye qezancı hem ji bo Kurda qezancı mixabin hê ew me jî ya demokratîkbûnê ya qanûnê ya nîzama navdevletî medenî însanî li Tirkiye şîn nebûye em hêvî dikin rojeka ew şîn be û çareseriya Kurd û Kurdistan jî digel wî were Gelin vegerne rewşa hilbijartinê kekê azad yani serkeftin ya Erdoğan bê Kılıçdaroğlu bê yan tifaka Cumhur yan tifaka millet be yani aramiyeke siyasî aramiyeke yani em bêjin ber bi demokrasiyê vego biçe ku aramiyekî wisa bide tê çaverî kirin diva 5 salên ku werê pêşiya ew ihtimal edî Erdoğan re nema çunki xwe nêzîkê Rusya û Sînê dike Îranê dike warê siyasî ji bilî warê siyasî jî warê iqtisadî jî Tirkiye têkçoye rastî hêviyek milletê Tirkiye hêviyek ji Kılıçdaroğlu tîne ku iqtisad rast bike siyaset rast bike digel Rojava Avrupa û Amerîka peywendiyê xwe çêke ew hêviyekî zêde berze û hêdî jî
sistema işte bir sistema Avrupa ve Amerika işte demokratik bun ve Türkiye u iktisada Türkiye ve amadekirin yetişteki baş beyi ki hoşiye taban le serok vezir Türkiye hercar demirer hebu dugo sal le nerenin beroşa ku beroş da açtı ne be o erke tek de iktidarı tek de millet evvel iktisada خودرینه رزدار جمال سپاسیات از کم که آزاد آگوز سیاستمدار استودیوی میوانی ما سرسری